Temaşevanê hêja ev dem hemû demê we baş carekî din em bi bernameke din bi we rane. Heta niha me perwerda xanî ciyekî dersê beriya niha jî me heta 32 dane nîşan da. Ez îro dixwazim dersa vê carê nota nîşan bidim. Heta niha eger were bîra te bîra we me gotibû la si do rê mî fa sol sol fa mî rê do si la me bi deng jî gotibû. Me bi ev jî nîşan da yanî wek saz me nîşan da. Îro ez dixwazim bi nota jî nîşan bide yanî nivîsandina nota û lêxistin. Yanî hûn dema nivîsandina nota bibînin hûn bibînin ev nivîsandina bot nota çawa lê dixe. Min ji we re gotibû çend elefba dersa sazê jî heye. Heta niha me elefba wî destpêkê hindik gotin sê dersa da me xilas kir dersa du sê çar me got kesekî got hazadî bername me dikare her se dersa sisê du du sisê çar serî sed mêzek ji ber ku ew ser vê jî. Niha me gotibû la si do re mi fa sol. Me wisa gotibû ne Ne wisa. So, niha vê gavê ez ê ew kawî nîşan bidim ser şaşî jî dibîne ez ê nota wî nîşanî we bidim. Eva la ye. Nivîsandinê wisa tê nivîsandinê AGK ye. La, si, do, Rê vala ye, rê, mî, fa, sol. Temaşevanê ji umêzekinê ez dema ladê dixim ew kawî hûn dibînin ser şaşê ew wextê ku lalê dixim şiklê ev e di vê dera xetê de ciyê xwe digire. Ew reqema jorê şimara awa jorê ew hejmara têla ye. Eger were bîra we me gotibû têl, me têl ji we re ew kiribû me gotibû eva têla pêncê ye. Eger were bîra we a hûn dîsa wir jî dibînin a vê derê hûn dibînin. Pênc tilî navê wan hebû. Na ev reqemê ku pêşiya mesemê la, si, do, re, mi, fa, sol ew reqemê tiliya ye yanî divêje bi wê tiliyê tê lê bixî. Yanî ev tiliya eger pênc e, ev tiliya eger yek, du, sê, çar ev tiliya eger ya yekê ye ew reqem ya eva la e lê dixim şiklê la ew e hûn dibînin pêşiya şajê şiklê la ew e. Teliya ku jî lê dixim jî ev numara wî ye. Bi rengê şîn corê nivîsî ye. Lê mêzekinê eva yek e. Hûn dibînin ne wisa mêze la si do rê. Rê mêze teliya wî numara wî sefer e yanî dema ez rê lê dixim ema sefer e. Sefer yanî Têl yanî tiliyê tu nadî ser yanî tu tenê têlê lê dixî. Yanî tu vê tenê têlê lê dixî. Bi we re gotibû. Sifirin vana. Eger ez bêjim dos ez bêjim sol sifir eger jorê lê xim sol sifir yanî ev têla jorê tiliya xwe nadim ser. Sifir dibin numara sifir e. Em eger teliya xwe bidim ser teliya xwe bidim ser numara dikeve ser. Teliyê rakim dibe sifir. Ortê jî teliyê rakim dibe sifir. Ama sol e ajêrê. Ajorê la ye. La sol rê. Na rê sifir. Sol sifir. La sifir. Yani telî min nedey ser. Em eger teliya xwe bidim ser mîze eva jî la ye. Têla sifir jî la ye. Eger ez bêjim têla sifir la. Têla sifir la. Yanî teliya xwe nedey ser. Sifireke la ye. Ama eger la û yek nivîsan dibe bi nivîsa şîn. Yanî ev la ye. Niha ve tenê vê hîn bin. Erê. La, si, do, re, mi, fa, sol. Şiklê wî ev in. Ez wera îşare ji min kiriye li ser şajê. Şiklê wî ew e. Û van şiklana ez berekin. Dîsa lêxim la, la, si, do, re, mi, fa, sol. Mêzekinê temaşevanê hêja. Çawa rabêjim? Dersa piştî vê ez ê hewl bidim. Her nota mesela eva la ez ê hewl bidim dema ez la didim yek dane, du dane, çar dane, heşt dane, 16, 34 jî di tê de kar bînim. Yani hem hûn şiklê wî bibînin hem jî hûn rîtma wî, tenzîma rîtma wî bibînin. Yek dane, du dane were gotibû. Hem jî hûn numara tiliya nas bikin. Bîr nekin. Bi dema numara nivîsî yek do sê numarayê pênc numare pênc numare ê tiliyaye pênc numare were gotiye. Ev têlana jî jêr û jor ew kawî heye ê vala. Ez ê wana jî mêzekimê wek yek du sê belke binivîsînim. Ez ê dora wî giroverekî çêkin hûn bizanbin ev jî ser têla ye. Têl ez bên yek du sê. An jî ez ê la sî do binivîsînim. Ji ber ku eva jê rê ye, eva jê rê ye, eva ortê sol e, eva jorê jî la ye. Belkî ez wisa ji we re bêjim. Feqet tiştî û vê dersê de bibînin tiştê Muhim ji bo ku hûn vê dihîn bi çi ye ev e, hûn vî şiklê notê nas bikin, la, sî, do, rê, mî, fa, sol, sol, fa, mî, rê, do, sî, la. La, sî, do, rê, mî, fa, sol. Tamam. Bi deng la, sî, do, rê, mî, fa, sol. Ev şiklê wan e. Ez dîsa hêdî galê xim mêze dora wan jî xetake sor dikişînim ji ber ku hûn nas bikin. Û temaşa bik ev pênc xetê ku heye orta wan pênc xetana jî mêzekê valatî heye. Yanî min wera gotibû nav xêzik, ser xêzik. Nav xêzik û ser xêzik baş temaşa bike û nota tu ku de cihê xwe digire. Ev gelekî muhim e. Û vir jî mesela edama dijim la temaşa bike şiklê la li kî derê ye. Edama divê la sî temaşa bike kîjan sî ye li kî dera xetê ye. Edama dijim do edama dijim rê valayê û numere jî tune ye sifir e. Ev bêjim mî fa sol. Ez ê nabêjim. Yani ûn ji vê çê bikin rastî jî ûn dixwarin hêdî hêdî ji derbasî merhelê nota bibin, mêze nota bikin û lê bixin. Bîr nekin. Ji bo saza we xweş bibin gerek hûn nota fêr bibin. Çi dibe bira bibe gerek hûn nota fêr bibin. Bê fêrbûna nota çênabe. Mesela mêze na eva eva na hindik dirêj pey me ev ça xweş tê dixe û bi nota fêr dibin paşê bi xwe bi xwe çê dibe. Temaşevanê hêja em niha jî hatin daviya vê bernamê. Ez hêvî dikim hûn vê bernamê jî tiştê me got hûn wana jî prove bikin. Temaşevanê jî kesê ku taze dibe vê bernamê dikare here destpêkê di ya yekê de heta niha ev dersa yanzdê ye. Bikar bije dersa yek heta ya dehê temaşa bike. Sîstem sîstem were jorê eger bi torê tesadufî an jî bi şiklekî taze hatibin ser vê derê çi dibe bira bibe ji sifrê yekê de herin mêzeke heta werin vir. Hûn ege sifrê mêze nekin hûn rastî vê dersê hatibe hûn nika tam dersê me biza me behsa çi dike. Ji dersa yekê du dê sê çar pênc şeş heft heşt me bi giştî nîşan daye û wisa em bi sîstem diçin jorê. Baş e xwe binêrin baş xwe binêrin. Ez hêvî dikim dersê me bi dilê we be. Eger dersê me bi dilê we be, eger we begem kir hûn dikarin me like bikin û me wisa agah bidar bikin ku em bizame dersê me gorî we ye em jî wisa devam bidin. Ama eger hûn devam yanî wek piştgiriyê me nekin an jî yanî nêrînê xwe neynin ziman çi rexne be çi nêrîn be ji bin de neynî ziman wisa jî me like nekin. Ji bo wê sedemê jî em ê nizanin gelo ders gorî we ye, ne gorî we ye an jî hûn sîstemekî din dixwaze an jî sîstemê fêrbûna we çawa ye yanî pêşniyarê xwe hetmen ji me binivîsînin ji ber ku em jî bikaribin bibin bersivdar ji bo dersê ku em didin. Xwe baş binêrin û rojekî xweş were bixwazin dem baş.